Tamam e, qeyda me dest pê kir. Eva dersa me ya çenda ye? A 63. Siya. 63. Em ê çawa bêjin 63 bi Fransî? 63. 60. Voilà, 63. 63. Cours numéro 63. Bira hevalê me binivîsînin. Cours numéro 63. Bi xêr hatî Baran. Saxbî mamoste merhaba hemyara. Merhaba. Cours numéro 63. Et on est quel jour aujourd'hui? 29 avril. On est quel jour? Quel jour? Vendredi. Vendredi. Gelo îro vendredi ye, îro înî. Mercredi. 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 Îro çarşembe. Alors, mercredi et on est le 29 29 avril 2020. Mince. 29 avril 2020. Ah, ah, ah. Başı herkes nivîsî. Tamam. Alors, îca. Îca werin em piçekî behsa dersa dinê bikin. Gelo dersa dinê de em çi hîn bûn, çi tê bîra we bira fesî kerem ke. Mamoste Şêm, du hevokan bêjim tên eynî wateyê. Bêje. Je t'envoie de l'argent, ou je t'envoie de l'argent ou j'envoie de l'argent pour toi. Belê, belê, saeta te xweş. Dora Mustafa? Sêkûtê mamoste. Mesela em ê çawa bêjin? Cümlekî çêbikin ra. Ji mînakek, c'est où la pharmacie? C'est où la pharmacie? Yani çi? Yani eczaxane li ku derê ye? Bravo. C'est où la pharmacie? Eger tu bêjî, tu bêjî kêleka panqê ye, tê çawa bêjî? Kêleka panqê ye, à côté la banque. Voilà, à côté de la banque. Super. C'est où la pharmacie? Ah, c'est, em karin sê jî danê pêşa wî, c'est à côté de la banque. Okay. Yani C'est dikarî danî jî, dikarî danenî jî, bi kêfa xwe. Tamam, C'est mamoste. à côté de la banque. Baş e, dora Erden, Emre Erden. Mamoste, je t'ai acheté une voiture. Baş e, je t'ai acheté une voiture, yani çi? Je t'ai araba kırı. Yardım bêje? Te araba kırı, müşteri. Müşteri araba kırı. Baş e. Baran? Je t'ai compris. Super, je t'ai compris. Yani çi? Te fehm kir? Na. Min te fehm kir? Min te fehm kir. Aynen, min te fehm kir. Je t'ai compris. Baş e. Kemal? Oh. Tiştekî ku em hîn bûn dersa dinê? J'ai acheté une livre pour toi. Ok, j'ai acheté un livre pour toi. Yani çi? Min kitabekî te re kirî. Tamam, super. Emrah Kaya li vir e? Ew iPhone kî ye iPhone? Mamoste Mihran e. Mamoste min derbas kin, ez Emrah min derbas kin. Tamam Emrah, tamam. Emrah. Görüne gel. Miran Kerem ke? Çi mamoste, heme millet heme gotin. Wisa be eş te re bêjim. Min re bêje min te guhdarî kir. Je t'écoute. Na. Min çawa bêje min te guhdarî kir. Je me Je t'ai je t'ai écouté. Je Ah, t'ai écouté. Je t'ai écouté. Çimkî normal em çi dibêjin min guhdarî kir, j'ai écouté. J'ai écouté, min guhdarî kir. Eger bêjim min te guhdarî kir, ez ê bêjim je t'ai écouté. Je t'ai Ok, cimat, ana dersa dinê ewa me me hişê xwe dabû joyê. Me her tim got mij te ra kirî, mij te ra got, mij te ra ew kir filan. Me îca vê carê em ê ser tuyê bixebitin. Em ê bêjin te ji min ra got, te ji min ra kirî, zanî te ji min fehm kir, te çawa kir, em ê ser wê ana bixebitin. Mesela em ana cumlekî binivîsînin. Mesela em bêjin kî em bêjin pêşî em pirsên normal çekin paşê em ê tuyê lê zêde kin. Mesela ku ez bêjim qu'est-ce que t'as acheté yanî çi? Qu'est-ce que t'as acheté? Gelo te kirî? Na. Te çi kirî? Aynen te çi kirî? Te çi kirî? Baran, baran xwe şaş neke binêr. Est-ce que tê mana geloyê, okey? Est-ce que. Lê qu'est-ce que tê mana çi? Okey? Çi Belê. gelo? Baran bira xetrê te nekeve te simêle xildaya hinekî bîret eke rin naxe di qaxê teyre ha. Dibe. Derse din rin derbas dibû. Qu'est-ce que t'as acheté? Viya ji min re binivîsînin cimet. Qu'est-ce que t'as acheté? Ez ana xwendina wî jî ji we re binivîsînim. Qu'est-ce que t'as acheté? Ez ana xwendina wî jî binivîsînim lê ka çawa. Qu'est-ce que t'as acheté? Ez ê bêjim qu'est-ce que t'as acheté? Wisa zû bêjim, bila ew nebe. Qu'est-ce que t'as acheté? Okay. Baş e, te çi kirî? Okay. Ez ê ça bêjim ana em viya hîn nebûne dersa dinê jî hema em ser re derbas bûn. Em ana viya jî hîn bibin. Mesela min got çi ez dikim, ez dikim yan jî ez çê dikim, je fais. Ne wisa tê bîra we eva. Je fais. Mesela ez dibêjim je fais mon devoir, ez ödeva xwe çê dikim. Ne wisa? Je fais mon devoir, ez ödeva xwe çê dikim. Je fais, je fais, je fais un dessert, yani ez şîrinayek çê dikim. Ne wisa? Je fais hem tê mana çêkirinê, hem jî tê mana kirinê. Mesela ez bêjim tu fais quoi? Ku ez bêjim tu fais quoi? Ev ya tê çi maneyê? Tu çi dikî? Tu çi dikî? Tu çi dikî? Yan jî gava ku ez ji patronê xwe bipirsim, ez bêjim ez çi bikim? Ez çi bikim? Ez ê bêjim çi? Je fais quoi? Je fais quoi? Voilà. Tê bîra we ne wisa ji me te va? Belê mamoste. Oui. Voilà. Je fais quoi, monsieur? Dites-moi, je fais quoi? Baş e. Ana di vir de em mesela ew ê jî tê bîra we inşallah. Mesela me digot çi? Mesela je fais à manger. Je fais à manger dihate çi maneyê Baran? Je fais à manger me xwarin çêkir. Tercüme xelet, tercüme xelet e. Bibore mamoste, ez xwarinê çê dikim. Bibore. Xwarinê çê. Süper, süper. Je fais à manger. Ez xwarinê çê dikim. Her baş e. Ana, mesela ku ez aha bixwazim bêjim, min berê xwarinê çê dikir, lê niha ez çê nakim, ez ê çawa bêjim? Ez çi mamosta? Kerem ke? Evan, je fais, Je faisais. Je faisais. Ah, kî got faisais? Kî got faisais? Faisais, her Bijî, bijî, bijî. Ev ya ji bîr nekin cimet. Avant je faisais. Min çê dikir, min dikir. Avant je faisais. Devam ke. Avant, je faisais manger, mais maintenant, je fais pas manger. Baş e. Pir baş e. Ana cemaet. Berê xwe bidinê. Ev ya piçekî tekrar e ji bona we, ema lê em ser viya xebitîn em ser viya sekinîn. Avant je faisais à manger min berê xwarinê çê dikir. Lê niha çê nakim. Pêşî viya binivîsînin û ez ana min avanê jî xelet nivîsiye. Avant aha tê nivîsandin. Okay. Ana vî cümleyê ku min ji we re nivîsî em ê vê cümleyê ha sivik bikin. Cimet. Em ê ana vî cümleyê ha sivik bikin. Berê xwe bidinê dibêje avant je faisais à manger mais là je fais pas à manger. Berê xwe bidinê. Du cara à manger à manger tekrar bûye ne wisa? Normal gava ku tu bi kurmancî bêjî tu tekrar nakî tu dibêjî min berê xwarin çê dike lê an aniha çê nakim. Em ne mecbûr in bêjin berê min xwarinê çê dike lê ez ana xwarinê çê nakim. Zaf tekrar dibe. Ne wisa? Dengê min tê we ne wisa? Pêşî em mantiqa kurmancî fehm bikin yani normal bi kurmancî em ê tekrar nekin vî tiştî. Ja Fransî jî mîna me dikarin tekrar bikin. Fransî jî dikarin tekrar nekin. Mesela dikare bêje avant je faisais à manger mais là je fais pas. Lê Fransî mîna me kurmanca tenê nabêjin je fais pas niha çê nakim. Tiştekî din lê zêde dikin yekî ku dikeve şûna à manger an. Mesela aha dibêjin mais là j'en fais pas. Mais là j'en dibêje j'en fais pas. Belki bêje binê ev kelîmê heye ha an. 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 J'en fais pas. Avant je faisais à manger mais là j'en fais pas. A di vir de ev j'en fais pas ew an tê mana dikeve dewsa xwarinê. Zanî? Dibêje êdî mîna ku tu bi kurmancî bêjî min berê xwarinê çê dikir lê niha ez wî çê nakim. Mîna ku ew bikeve şûna wî yê. Okay? Mamoste min belkî de cara xwe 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 gotiye ev an çi ye ya. Bikeve. An işte di vir de ji bona ku tekrar nebe, ji bona ku tekrar nebe dikeve li vira tê bikaranîn. Mesela a di vir de dikeve maneya behsa xwarinê dike. J'en fais pas yani tu çi çênakî ez xwarinê çênakim. Kin dike. Baş e, bira herkes her yek ji me vê cümleya tekrar ke ji serê heta dawiyê. Avant je faisais à manger, mais là j'en fais pas. Fesî? Avant je manger, mais là j'en fais pas. Bravo Mirhan. Avant je faisais à manger, mais là j'en fais pas. Ha, baş e, devam ke Erden. Avant je faisais à manger, mais là j'en fais pas. Bravo, j'en fais pas. Tamam, Mustafa. Avant je faisais à manger, mais là j'en fais pas. Bravo, bravo. Baran. Avant, je faisais à manger, mais là, je ne fais pas. J'en fais pas. J'en fais pas. Voilà. Ben zani, je en nabêjî, wî dikî yek, binê çawa min çawa nivîsiye, binê xwendina wî jî min nivîsî. Mîna ew ê bêjin, ew jan heye, jan kul, kul û jan. Jan, ok? Jan Ew ê neyê piçekî bixwin, j'en fais pas, ok? J'en fais pas. Ah oui, Baş e. j'en. Pir baş e. Bira herkes viya binivîsin yani bi vî qeydê berê min xwarin çê dikir lê niha çê nakim. Yani bi kurmancî em tiştekî danaynin, em fehm dikin ku em niha çê nakî, tu çi çê nakî? Ez fehm dikim ku xwarin e. Lê Fransî dîsa anê datînin ji bona ku bikeve dewsa xwarinê. Mamoste? Belê. Mamoste j'en fais pas ya an j'en fais pas. Mîran Fesî ev ya îdî devok e, aksan e. Normal, devkî dibêjin j'en fais pas mîna cana fê dertê, cana fe dertê her du jî dibin. Ez te rastiyê bêjim. Yani yê Fransî yê Fransî pirtir dibêjin j'en fais pas ew zaf zimanê aristokrat e lê normal devkî pirtir wekî ê ye j'en fais pas. Tamam. Baş e. Cimet mesela emana mînakekî din bidin bira ev an zelal be di hişê we de. Mesela em bêjin eger ez bêjim ez mesela j'aime mon travail mesela j'aime mon travail tê çi maneyê Baran? Ez dixebitim. Très bien. Na, na, j'aime mon travail nayê maneyê ez dixebitim. Xebata xwe hez dikim. Aynen. Ez îşê xwe, xebata xwe hez dikim. J'aime mon travail. Tamam. Berê xwe bidin cimet. J'aime pekî content tê bîra be content. Content ha çi maneyê? Keyfxweş. Keyfxweş, razî, keyf aynen, keyfxweş. Süper. Mesela berê xwe bidinê. J'aime mon travail et j'en suis content. Ez ana viya ça tercüme kim bi kurmancî zanî? Berê xwe bidinê. Divê ez karê xwe hez dikim, ez karê xwe hez dikim. Nabêje binêr, tu bi kurmancî di vir de mesela kurmancî xwe nîşan dide. Tu nabêje ez karê xwe hez dikim, ez razî me. Na, tu bêje ez jê razî me. Yani tu behsa karê xwe dikî. Peki, ez jê razî me. A işte a di vir de ana Fransî dibe jê ya kurmancî. Çimkî gava ku tu bêjî ez jê razî me, tu ji çi razî, tu behsa karê xwe dikî. Pir tevî ev nebû inşallah ne? Çimkî ez vîdeoyê we giş serkinî ez dem we nabînim. Acaba interneta min ne saxlam e? Em dinivîsin ji ber wê ew dibe. Dicemre hemin. Okey. Gava ku hûn dinivîsînin ew vîdeo we disekine he? Wala nizam. Okey. Dibê j'aime mon travail et j'en suis content. Ez ji karê xwe hez dikim ez jê razî me. Tu ji çi razî ez ji karê xwe razî me. Belê kurmancî tu tekrar nakî tiştan. Tu nabêjî ez ji karê xwe hez dikim û ez ji karê xwe razî me. Du cara tekrar nakî. Bi kurmancî dibêjî jê. Ez jê razî me. Okey. Me berê sîporê dikir lê niha nakim. Ez ê çawa bêjim? Avant je faisais du sport, mais maintenant j'en fais pas. Bravo, bravo, super. Avant je faisais du sport, mais là j'en fais pas. Tam Fransiya perfect. Fransiya perfect. Yani ku tu bêjî je fais pas dîsa ne xelet e. Lê ku tu bêjî j'en fais pas, tu bizanibî yanî ew an dikeve şûna sporê, behsa sporê dikî, Fransiya perfect. Alors, avant, je faisais du sport, mais là, j'en fais pas. Mamosta elo çi? La bra baran ji te re bêje la çi ye? Anha. Anha yani dikeve şûna metnayê me metna me la. Dema te bîra. Berê me spor dikir lê niha nakim. Alors, je faisais du sport, mais là, j'en fais pas. Berê min çay vedixwar, niha venaxwim. Berê min çay vedixwar, lê niha venaxwim. Ez ê çawa bêjim? Avant, je vu de thé, là. J'aime pas. Na vê carê çênebû Mîran, vê carê çênebû. Erdem bêje. Negir. Avant je buvais pas, je buvais du thé. Mais là, j'en bu pas. Ah, hema bêje bê qusir bû kî dikare temam ke Mistefa? Avant je bois de thé. Na cimet em ser viya zêde nexebitîn dibê berê min çay vedixwar vedixwar buvais je buvais voilà buvais ez viya binivîsînim avant je buvais du thé avant je tekrar Avant je buvais du thé. Mais là دقیقه برای کس تکرار کرد je buvais je buvais je buvais je buvais Voilà, je buvais du thé. Mais là, pas bu. Erdem دقیقه بس برای مصطفی بقدینه مصطفی devam ke. Mais là, j'aime pas bu. Mais là, j'en bois pas. J'en bois pas. Oui. Voilà. Ez an xwendina jî birim îstim cemaat ji were. Avant, je buvais du thé, mais là, j'en bois pas. Berê kurmanciya jî binivîsînin çimkî hûn ê ji bîr kin. Berê min çay vedixwar yan jî divexwar fesî hûn wisa dibêjin ne wisa? Eywa wisa. Min berê çay divexwar lê niha ez venaxwim. Okay. Tamam herkes nivîsî viya? Dinivîsîn mamosta. Okay, binivîsîne, binofane. Tamam herkes nivîsî ana qediya. Okay. Okay. Baş e. Ana. Tabii mebesta me pêşî em piçekî ji îstiqameta xwe çûn aliyê dinê lê tişt pê nayê. Em ê dîsa werin ser mesela xwe. Me got çi? Me got em îro ser tuyê bixebitin. Te kirrî, te kir, te filan, te filan. Em dîsa vegerin. Binêr. Ez ê bêjim te şand. Ez ê çawa bêjim te şand. Te şand. Ya na ez bêjim te çi şand. Aynen te çi şand. Okay. Te çi şand. Keski tanfu. Keski. Est-ce que t'as envoyé? Qu'est-ce que Bravo. Bırak kes tekrar gel, bırak kes tekrar gel ben. Qu'est-ce que, qu'est-ce que, Qu'est-ce que Qu'est-ce que Qu'est-ce que t'as envoyé? envoyé? Qu'est-ce que t'as envoyé? Qu'est-ce que t'as envoyé? Voilà. Qu'est-ce que t'as envoyé? Qu'est-ce que t'as envoyé? Ben tu ad nivîsînim lê ez ê îdê her tim ta bixwînim cemaet. Tam mîna Fransiya çimkî Fransî wisa telaffuz dikin. Nabêjin tu as. Dibêjin ta. Qu'est-ce que t'as envoyé? Alors, xwendina wî qu'est-ce que t'as envoyé? Qu'est-ce que t'as envoyé? Hein? Te çi şand? Ji xwe me nivîsê kurmanca wî te çi şand? Qu'est-ce que tu Hevala Firat mesela ez tu a bêjim eger xelqe Fransî re bêjim ew şaşî ye. Na şaşî ne şaşî ne wê fehm bikin wê fehm bikin. Em behsa zimanê devkî dikin. Zimanê devkî de derve xelk dibêje ta. Lê ser televizyonê filan bêva wê bêje tu a. Gerçi ser televizyonê qe nabêjin tu jî dibêjin vu. Okay. Mamoste em dikarin bên tu envoyé quoi? Erê dikarî bêjî tu envoyé quoi? Dikarî bêjî. Eynî ew qayda ku me dersa dersê ewil de dabûya me got ya em ê danin kesk serî de ya jî em ê keskê bikin quoi têxin dawiyê. Eynî ew mantiq dîsa çêdibe. Pirsekî xweş. Ta envoyé quoi? Voilà, ta envoyé quoi? Karin çêkin aviya jî. Yani aynı mantık çêdibit. Ja ez ê bêjim te ji min re çi şand? Ez ê çawa bêjim te ji min re çi şand? Ez ê bêjim binê. Ji bîr nekin pêşî viya fehm bikin. Qu'est-ce que t'as envoyé binê divê ta envoyé wekî xwe bimîne. Ta envoyé tu çi dikî tu meyê dixî navbera tu û ayê. Okay? Tu û ayê. Tu ê bêjî tu ma. Ja binê berê xwe bidinê. Ji ber ku me tayê ji hev kir, me tayê ji hev kir, ta çi ye ta tu û a ye ne wisa? Tu a. Em ê meyê jî normal mö ye lê ew ö dikeve tenê dibe meyek. Tu ma. Bira ke bêje tu ma. Tu ma. Tu ma. Tu ma. Binê ev ya naguhere cima ez dikarim ji we re 1007 fiîl çêkim. Mesela guhdarî kin. Dibê çi? Tu m'as envoyé quoi? Tu m'as dit quoi? Tu m'as fait ça? Tu m'as cherché ça? Tu m'as acheté ça? Tu m'as fait ça? Tu m'as compris? Tu m'as amené? Tu m'as dit? Tu m'as compris? Tu m'as écrit? Tu m'as her tim tu m'as ye. Bira devê we hîn be. Bira devê we hînî vî va her du ewa be. Va her du kelîma be. Tu m'as. Bira kes tekrar ke tu m'as. Tu m'as. Tu m'as. Tu m'as. Tu m'as. Tu m'as. Fesî dor bi dor. Fesî. Ma. Jordan. Tu m'as. Süper. Miran. Tu m'as. Okay. Erden. Tu m'as. Jordan. Tu m'as. Ah, tu m'as. Mustafa. Tu m'as. Pir baş e Mustafa. Baran. Tu m'as. Tu m'as. Tamam. Qara Ramazan. Tu m'as. Okay, pir baş e. Kemal. Tu m'as. Okay. Pir baş e. Tu m'as. Ana. Ez ê bêjim. Bira herkes tekrar ke. Qu'est-ce que? Qu'est-ce que? Qu'est-ce que? Qu'est-ce que? Qu'est-ce Tu m'as. Tu m'as. Envoyé. Envoyé. Qu'est-ce que? Tekrar ke nenivîsin nona. Cema. Qu'est-ce que? Qu'est-ce que? Ana qe nenivîsinin berê xwe bidine min. Em Hevala tekrar Ferhat, bikin. hevala Ferhat, te bikaribî denge me bitamirinî wexta lazim bûnî tu vê xiya. Tu jî dikarî bitamirinî ya? Na, sevekî yani, Tamam. ez te Tamam. ser Am bi te min dengê te. Temiran. Temiran bavê min. Em devam bikin. Qu'est-ce que? Qu'est-ce que? Tu m'as. Tu m'as. Tu m'as. Envoyé. Envoyé. Qu'est-ce que? Qu'est-ce que? Tu m'as. Tu m'as. Acheté. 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 Qu'est-ce que? Qu'est-ce que? Tu m'as. Tu m'as. Cherché. Cherché. Qu'est-ce que? Qu'est-ce que? Tu m'as. Tu m'as. Fait. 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 Em ê vîya jî bibin. Tabii bi feyz em me heta na em hîn nebûne. Ana em du sê heba binivîsînin yê ku me çêkir. Qu'est-ce que tu m'as envoyé? Qu'est-ce que tu m'as acheté? Qu'est-ce que tu m'as acheté? Yani çi manayê baran? Şika bira em mana wana bizanibin. Qu'est-ce que tu m'as acheté? Yani çi? Te min re çi kirî? Bravo. Süper. Süper. Tamam. Est-ce que tu m'as envoyé tê çi maneyê Mustafa? Te ji min re çi şand? Te ji min re çi şand? Süper. Em va her duya binivîsînin cemaet bila ev roj me re bibin qalib. Qu'est-ce que em dubare binivîsînin. Qu'est-ce que tu m'as envoyé? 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 Te ji min re çi şand? Te ji min re te ji min re çi şand? Te ji min re çi şand? Qu'est-ce que tu m'as envoyé? Ya de dia. Qu'est-ce que tu m'as acheté? Qu'est-ce que tu m'as acheté? Qu'est-ce que tu m'as acheté? Ez zû bêjim biraz rehettir be. Qu'est-ce que tu m'as acheté? Ama wê jî danî bira haya we jî hebe ya carna para çêtir dibe. Qu'est-ce que tu m'as acheté? Te ji min re çi kirî? Te ji min re çi kirî? Okay. Te ji min re çi kirî? Qu'est-ce que tu m'as acheté? İlahe illallah. Ana fiila ew ê tê bîra we mesela ku ez bêjim j'ai vu yanî çi j'ai vu? Min dît. Min dît ne wisa pir baş e. J'ai vu min dît. Ez ê çawa bêjim te dît? T'as vu? T'as vu. Süper, süper. T'as vu, aynen. T'as vu. Aha. T'as vu. Mesela bikim pirs te dît. Ez ê bêjim te li ku derê dît? Mesela va pirseke va pirsim te li ku derê dît ez ê çawa bêjim? T'as vu quoi? Li ku derê? Li ku derê? Qu'est-ce que t'as vu où? T'as vu. Na, qu'est-ce que t'as vu û çênabe tu nikarî bêjî çi li ku derê na. De ez Où bêjim t'as vu? Où qu'est-ce que t'as vu? Où t'as vu yan jî où est-ce que t'as vu? Voilà. Où est-ce que t'as vu? Yan jî t'as vu où? Ok, t'as vu où? Evet. Mesela Où est-ce que où est-ce que t'as vu? Où est-ce que t'as vu? Em vê forma tercih bikin çünkü pirtir viya tê bikaranîn. Où est-ce que t'as vu? Te li ku derê dît? Him besa çi te min negotiye te çi dît? Zanî? Où est-ce que t'as vu? Où est-ce que t'as vu? Te li ku derê dît? Tamam. Où est-ce que t'as vu? Ê ku ez bêjim te çi dît? Ez ê çawa bêjim te çi dît? Qu'est-ce que tu, hein, qu'est-ce que t'as vu? Voilà, ew ê qu'est-ce que em piçekê ew bikin, qu'est-ce que Mîran carê Qu'est-ce bêje? Qu'est-ce que t'as vu? Voilà, ana çêtir bû. Qu'est-ce que, voilà, qu'est-ce que t'as vu? Viya jî binivîsînin cemaet. Qu'est-ce que t'as vu? Qu'est-ce que t'as vu? Aha, yani te çi dît? Te çi dît? Bera herkes binivîsîne. Tamam e. Evî cümlê ha berê xwe bidinê bila kî ji min re tercüme ke. Evî cümlê ha bira Xalê Ramazan şika bira me re tercüme ke eger bikaribe. Où est-ce que tu m'as vu? He? Xalê Ramazan eger ez bêjim où est-ce que tu m'as vu? Yani çi? Où est-ce que tu m'as vu? Où est-ce que tu m'as vu? Okay. Xalê Ramazan vat zûde nehatiye dersê. Bila Fesî bêje ji me re. Ew jî dibê te çi dît? Ez ji min re kî derê dît mamoste? Cardin bêje Fesî? Ez ji min re kî derê dît? Na. Ez ne mamoste. Ez kî derê dît? Où est-ce que tu as vu te çi dît? Te min kî derê dît? Dengê we gind ketin nav hev bira Mistefa kerem ke. Te min kî derê dît? Bravo. Te min kî derê dît yan jî te ez li ku derê dîtim. Baş e, ana gorî kurmanciya me. Çimkî em dibêjin te li ku derê min dît, Fesî wana dibêjin te ez li ku derê dîtim. Ew wisa dibêjin. Wisa Fesî. Te ez kî derê dîtim mamoste? Bala, te ez kî derê dîtim. Aynen. Baş e, te ez kî derê dîtim. Ev ya ji bona ew ê, ji bona Fesî wana. Ev ya jî te min ku derê dît, ev a jî ji bona kurmancê me yê Serhedê. Ez bawerim tenê em wisa dibêjin, em dibêjin te min ku derê dît. Wekî din herkes dibêje te ez li ku derê dîtim e. Na heyran, aynen gotin qaydê me ye ji xwe. Ewana teze çûne pê bak. Em jî dibêjin te min ku dît. Hûn jî wisa dibêjin. Min wekî gor we jî dibêjin, aha jî dibêjin. Çimkî Baran hûn çawa dibêjin Baran? Mamosta em ji mînanê te dibêjin, em te ez ku dîtim? Belê te ez ku dîtim, tu mînanê me nabêjî bavê min. Te ez ku dîtim. Mînanê we Baran, normal mînanê we kurmanciya standard a we ye. Zanî ev e. Te ez ku derê dîtim ya standard ew hatiye qebûl kirin. Ya me şaş e mesela. Te min ku derê dît eva şaş e ana gorî kurmanciya nivîskî. Mesela ya we û ya Fesî wana ew in. Yani yê ku bêje te ez ku derê dîtim, eger kurmancî de hûn wisa bêjin ya we demekî ya kurmanciya standard e. Eynî ana gorî hatiye çêkirin. Okay, te ez ku derê dîtim, a di vî formê a jî binivîsînim. Aynı tişt e. Tu m'as où? Tu m'as vu. Tu m'as vu où? Oui. Tu m'as vu où? Baş e. Ez ê ça bêjim te fehm kir. Tu tê gihîştî, ez ê ça bêjim te fehm kir. T'as compris? T'as compris. Très bien. Ez ê bêjim, ez ê aha bêjim te çi fehm kir? Ez ê ça bêjim? Qu'est-ce que tu as compris? Hein? Qu'est-ce Qu'est-ce que tu as compris? Voilà, netirsin, cima, netirsin. Qu'est-ce que tu as compris? Aynen, qu'est-ce que tu as compris? Qu'est-ce que tu as compris? Serî, xelas. Qu'est-ce que tu as compris? Baş e. Ez ê çawa bêjim tu çi hîn bûyî Baran? Qu'est-ce que tu as appris? Voilà, qu'est-ce que tu as appris? Exactement, qu'est-ce que tu as appris? Qu'est-ce que tu as compris? Bravo. Em ana tenê bêjin t'as compris? Voilà, t'as fehm kir? Em dikarin ha jî bêjin est-ce que t'as compris? Gelo te fehm kir? Em est-ce que jî danin, est-ce que bi kar bînin ji xwe re. Est-ce que t'as compris? Gelo te fehm kir? Binivîsînim viya. Gelo te fehm kir? Est-ce que t'as compris? Em bi hev re qise dikin, ez te re tişta dibêjim, ez behs dikim filan bêvan, paşê dawî de dibêjim, te ez fehm kirim, ez çawa bêjim bi Fransî, te ez fehm kirim. Te Tu m'as compris? Tu m'as compris? Bravo. Super Mustafa, super Erden. Tu m'as compris? Tu m'as compris? Em çi dikin? Em tenê meyekî dixine navbera tu û ayê. Ew tayê em ji hev dikin, meyê dixine ortê. Tu m'as. Em hîn bûn ji xwe. Tu m'as. Em ya ji bîr nakin. Est-ce que tu m'as compris? Ez dikarim bêjim est-ce que tu m'as compris? Est-ce que tu m'as compris? Ez dikarim a jî bêjim tu m'as compris? Ew jî çêdibe. Newsa est-ce que tu ew wê tune. Lê qu'est-ce que tiştekî dine. Qu'est-ce que çi ye? Zanî? Est-ce que datînî dane, dananî danane. Okay. Tu m'as compris? Te ez fehm kirim? Te ez fehm kirim? Bi forma dinê te min fehm kir. Ez qe vî forma dinê nenivîsim. Eva kurmanciya me ye qe jê gerek. Wa her kes ji viya fehm dike newsa te ez fehm kirim. Min hemû wisa dibêjin. Belê mamoste. Okay. Ez qe kurmanciya we ser we ferz nekim. Kurmanciya Mûşê, merkeza Mûşê. Okay. Tu m'as compris. Nizanibû xelk wisa dibêje. Ha min digot qey yê ku dibêjin te min fehm kir gelek in. Nav me de tenê ên em wisa dibêjin demek. Hûn hemû dibêjin te ez fehm kirim. Te ez fehm kirim. Enteresan. Cemaet ev para ha xilas be em ê derbasî para dudiya 15 deqe şûnde lê hê sê deqê me heye. Ez ê her yek ji we pirsekî bipirsim ser tiştê ku em hîn bûn. Mesela Mîrhan me behsa tiştekî kiriye zanî mesela em bêjin me behsa jiyana li Parîsê kiriye. Me behs kir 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 paşê ez dawiyê de dibêjim ez jê razî me ez ê çawa bêjim ez jê razî me bi Fransî. Ya dumayî de? Erê ya dumayî tenê bêje. Jên kontan. Na, kî dikare cewaba min bide Mistefa? Te got çi mamoste min fam nekir car. Ez ê bêjim ez jê razî me. Je suis content. Na, je suis content tê mana ez razî me. Lê çi ku min got çi ye? Jê ma content? J'en suis content. Mamoste, Bravo, bravo Baran. Saeta te xweş. Saeta te xweş. J'en suis content. Aynen. J'en suis content. Çikî min gava ku min pirsa xwe kir, min got min behsa tiştekî kiriye. Ser wî tiştî dibêjim ez razî me, ez jê razî me tew min got. Baş e, enî mantiq bi Fransî ye. J'en suis content. Okay. Fesî, tu yê çawa bêjî berê min her roj min her roj çay vedixwar. Tu yê çawa bêjî? Berê min her roj çay vedixwar. Avant, je buvais de thé tous les jours. Bravo, saeta te xweş. Avant, je buvais du thé tous les jours. Peki, pirsek ji bona Erden. Erden, ana gava ku yekî ji te re, mesela Fesî vê cümlê ha got. Ne wisa? Got, avant, je buvais du thé tous les jours. Gelo ez ana ji te re bipirsim, ez bijim, gelo vî camêra îro çayê vedixwe yan na, tu yê çi bêjî min re? Gelo ev camêra niha çay dixwe? Na, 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 na. Yani pirsa min ev e. Mesela camêr wisa got. Camêr got, je, avant, je buvais du thé tous les jours. Gelo ana vî camêra îro çayê vedixwe yan na? Tu pirsa cewaba min bide. Yani ez bêm, Ama pirsa mantıqî ye, nabêjim tercümeyeke. Nabêjim tercümeyeke. Gelo ev camêr. Camêr îro vedixwe yan na? Hani dibêje berê min her roj çay dixwar. Bo îro nizam yani. Qala berê dike mamoste. Ama ihtimalekî mezin îro jî dixwe tabii. Na ihtimalekî mezin îro venaxwe. Îro venaxwe. Çünkü divê me berê pir vedixwar. Berê min dixwar yani. Îro nizanim mamoste. Gava ku tu binê kurmancî bifikire, gava ku tu kurmancî bêjî wala berê me her roj kitêb dixwend ku ez wisa bêjim ihtimalekî mezin e îro kitêba naxwînim. Aynı tiş bi Fransî jî gava ku tu bêjî avant je buvais du thé tous les jours ihtimalekî mezin tu îro venaxwe yani. Te venxwar lê êdî venaxwe yani. Ew meriv wî fehm dike. Zanî? Ev jî mena wî ya ew ye. Nobita il en pas mamosta. He? Il en pas. Il en pas? Ha. Em dikarin bêjin maintenant il en pas? Il en pas bu. Il en pas bu. Non, non. Maintenant, il en boit pas. Il en boit pas. Tabii em ana viya tenev nekin bes acele nekin. Em tenê ji bo joyê hîn bûn derbasî îrê nebin. Gerçi mantıqa wê rehet e. Jan dibe îlan eynî tişt e lê. Em ji ew ê derrekevin. Em ra ya te jî temam derbasî çimkî em deqê xwe min derbas kir zanî. Mistefa bêje tiştekî zehmet ji te re. Bêje te ji min fehm nekir. Tu m'as pas compris? Cardin bêje. Tu Ta. Voilà. Est-ce que t'as me pas compris? Na ez pir zalim im wala. Eva pirsekî zehmet bû rast e. Bêje te ji min fehm kir. Tu m'as compris? Eva jî qene bû îşa. Voilà, tu m'as. Tu m'as compris? Tu m'as compris. Oui. Süper. Tamam. Baran bêje te ji min re çi kirî? Na aha bêje. Aha bêje. Bêje ka te ji min re çi kirî? Kayê jî lê zêde keşka. Tê çawa? Alors, tu m'as acheté? Tu m'as acheté quoi? Tu m'as acheté quoi? Tu m'as acheté quoi? Bravo, ok. Tu m'as acheté quoi? Super. Qu'est-ce que tu m'as acheté? Tu m'as acheté quoi? Ev jî çêdibe. Qu'est-ce que tu m'as acheté? Bravo. Super. Tamam cemaat em 15 deqe şunda yani 15 deqe na 13 deqe şunda mev dibînim. Tamam. Tamam.